Limidyada Mêrdînê Hevkariya Şaredarî û Konseya Navçeyê bi navê Nanê Daliqandî kampanyayek dest pê kir. Gerek xêxwaz bi dilê xwe piştgiriyê didin vê kampanyayê bi xêra kampanyayê kesên feqîr nanê xwe belaş dibin mala xwe. Bihatina Remezanê li gelek bajarên welêt kampanyayên alîkariyê dest pê kirin. Yek ji wan kampanyayan jî li Midyada Mêrdînê tê bi rêvebirin. Şaredarî û Konseya Navçeyê bi biryareke bi navê Nanê Daliqandî kampanyayek da dest pê kirin. Bi kampanyayê ji firinan nan tê kirîn û ji bo feqîran di nav tûrikan de tên daliqandin. Serê vê Ramazanê de me got em û Kent Konseyî Yönetim Kurulu'yê me û Kadın Meclisi Başkaniyê me toplantî xwarek çêkir. Me got ka em vê Ramazanê de em çawa em alîkariya feqîra bikin. Em dina em bê tişt bê vê ji hevalên me jî tev got em ê asqida ekmek çêkin. û ji bo wilo Midyat Belediyesî û Kent Konseyî û Kadın Meclisiya me pevre me got em ê kampanyakê çêkin. Kesên hewce jî ne bi kesî re xeber didin, ne jî tiştekî din û ji firinan nanê belaş dibin mala xwe. Welatiyên dixwazin jî dikarin li gorî qeweta xwe destekê bidin. Ya sadece nenan tenêjî, nan sadece örnek ya. Elbise çêdibe, pere çêdibin, mru riya heqşanê hevdû bide çêdibe. Yani çi misal de mru bibe alîkarî û hevdû re gelek baş e. Hat eşkerekirin ku vê kampanya heyatdawiya meha Remezanê dewam bike.